Têzanîn gopiranî xelkê herêmên Kurdî li Bakurê Sûriyayê û taybet xelkê Kobanê di kar û barê çandinê da dixebitin û beşê mezin ji çandiniya wan li ser ava baranê ye. Lê di vê salê da demeke dirêj jivistanê derbas bû û ta niha baran nebariyaye. û cotkarên goceh û genim çandine ditirsin got hîsal hişk derbas bibe û baran têrî çandiniya wan nebare. Nebûna mewsima çandinê li Kobanê ne tenê bandora xwe dide ser cotkaran, lê bandora xwe li ser rewşa aborî a her kesî heye. Ji ber nebûna mewsimê karê bazarê û kirîn û firotanê kêm dike. بالاحرى بيجا بنيدي تشيلا شو عم بكرماج دي بين تشيلا تشيلا ما عشكي شو بارون جتنا يا حانو داغو بارون تنا بريد الولتزوني الا متانغوسي تشيل ب اي برجي عم تكون بيجن حيميرج تانغوسي بريمن داغو اري زراعتنا بو الحر دره خربطه تشيل ب خدا بك رحم بك ان شاء الله دسي ملات فرابه ودسي قشكم فرابه ان شاء الله بارونجي بشكل عام جتنا بريمن نه بس الجامعة تنه بشكل عام جي كيمة دبي منخفضك هي إن شاء الله بلكي منخفض وره أم جبت تنقوسي در كون. جودکارên Kobanê dînin ziman goberê hikûmeta Sûriyayê gelek projeyên avê li dar xistin. Lê ti ji wan projan li herêmên Kurdî ava nebûn. û wekî her kes dizane got di navberî Kobanê û ava Çemê Firat da tenê 40 kîlometr mesafe heye. û ji bo çareserkirina kêmbûna avê dikarin qenalekê ji avê kaşkin û çandiniya xwe li ser av din. Ava me hebû. Avê me çi bû bîr bûn. Ne? Va erdo bene dibû genim, dibû xos, dibû pexle, dibû pemî, dibû gîzer yanî sina wî qet nezbû. Gereke em bibêjin me xwe hikûmet diye. Gereke va hikûmeta jî rabe tiştekî ji miletekî re ava bike. Bîne çi bike? Beni yardımya ki fakire kira beke. Hêjaya gotinê gopiranî ji erdê herêmên Kurdî li ser ava baranê tên çandin û beşê mezin ji çandinê genim û ce ye. Lê di demên dawî da darên zeytûnê û fistiqê jî tên çandin. Lê kêmbûna avê bandorek nebaş dide daran û beşek jê hişk dibin. Mehmûd Balê dengê Amerîka, Kobanê.